Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi selatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu tev de bi xêr hatin. Ser çavar hatin ehlen we sehlen. Hevalên ku hatina silav dana. Em ji wan re dibê we aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin Xwedê ji we razî bê baş in elhamdulillah. Hevalek dibêje ez medresê dixwênim ji min re dua bike ez ê 18 salî me. Xwedê Teala tewfîqa te bide û Xwedê Teala te bike alimekî amil. Alimekî warisên Pêxember aleyhissalatu vesselam ne alimekî bel'em bê. Alimê bel'em kîn in? Ewan alimê ku Ayet û hedîsên ku li hesabê zalim û taxûtan nayên diveşêrin. Ayet û hedîsna li gor hesabê taxût û zalima dibêjin hinek ayeta têne ser ziman û hinek ayeta nayêne ser ziman, diveşêrin. Ji van aliman re tê gotin alimê Bel'em. Weke van alimê filaha û yehûdiya ku çi dikirin, ew wesf û nîşanên Muhammed aleyhisselatu vesselam ku Xwedê Teala di Tewratê de, di Încîlê de eşkere kiribûn, gotibûn. Lê belê vana alimê fila û yehûdiya ji miletê xwe diveşartin. Ew heqîqetê Allah Teala ku di. Behsa Muhammed de aleyhissalatu vesselam gotibûn, ev ji eşkere nedikirin. Diveşartin, difirotin bi menfîeteke dunyewîye hindik. Êdî Xwedê Teala got ayetê Xwedê nefiroşin, evanê got ayetê Xwedê Teala difiroşin bi çend qurûşê dunyayê, ewana zikê xwe da digirine ji agir. Ha êdî Xwedê Teala me negerêne ji van alimê wilo înşallah. Alimê warisên Pêxember aleyhissalatu vesselam. Hevalê İbrahim Kerem ka. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ke bixêr hatî. Ne yapıyorsun abi? Ne diyorsun? Nasılsın? Sağ olun teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. İyiyim Allah'a şükür. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? İyiyim. Tişku dereyî. Sen nerelisin? Şanlıurfa abi sen? Mardin. Tu kurmancî zanî? Eyvallah baş. Eyvallah baş tacısın abi. Yusuf Ana sen tu kurmancî zanî kurmancî. Nizani Nizani. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, baş. E, buyurun sormak istediğin dini soruların var mı? Benim? Evet. Yok yok abi valla. Allah neden yok ya? Hiç din hakkında merak ettiğin dini soruların yok mu? Çok var aslında ama ne diyelim. Ondan geriye say bak ne oluyor. Samet ondan geriye sayı mı? Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak biliyorum ama yine de sayayım. Bir bakayım. Samet. Evet haydi. Tamam hadi görüşürüz abi. Ben kaçıyorum. Allah rahat bir Rabbê alemê di sûretê Kehf ayeta 29 de. Guhê xwe baş bidinê de tişekî Rebê alemê. Dur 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 dayı dur dur dur. Ve qulil haqqu min rabbikum femen şa'a felyu'min ve men şa'a felyukfur. Felyekfur. Felyekfur. Ya Muhammed, ji wan re bêje, bê heqîqet ji cem Rebbê we ye. Heqîqet ji cem Rebbê we ye. Kesê ku bixwaze bila îmanê bêne, kesê ku bixwaze jî bila bibe kafir. Yanî heqîqet ku ev Quran e. Tişta ku ji cem Allah Teala hatî heq e. Tişta ji xeyrî Allah bê hemû batil a, hemû pûç a, hemû rêşaşîtî ya. Ya Muhammed ji wan re bêje heqî ji cem Rebbê we ya. Dê êdî ê ji we bixwaze bila îmanê bi vê heqîqetê bênê, bila îmanê bi vê Quranê bênê û yê ku bixwaze jî bila kafir bibe yanî bila înkara heqîqetê bike. Mana wê nabe yanî Ê ku kafir bibe êdî ti ceza jê re nîna. Yanî Xwe Teala di rê dane ber. Tu dixwazê riya qenciyê de bimeşa, tu dixwazê di riya xirabiyê de bimeşa. Ê wextê ku tu di riya xirabiyê de bimeşe tê cezayê xwe yê cehenemê bînê. Mesela dewam dixwazin wê kafir jî bibin. Lê belê riza Xwedê bi kafirtiyê nîna. Qîma Xwedê bi kafirtiyê nîna. Mesela femen şa felyumin we men şa felyekfur. Lê belê inna a'tedna lizzalimîne naran ahata bîm soradîquha. Me ji zaliman re agirekî wilo amade kiriya ku hawîrdorê wê sûrhê wê sûrhê wî agirê hawîrdonê wê Zetim kirine hawî dorê wa însana wa zalima. Însanê ku îmanê newênê ew dibe zalim, ew dibe kafir, êdî xwe Teala dibê me ji va zalima re me ji va kafira re agirek amade kiriya. We in yestexîsû yuxasû bîmain heger daxwaziya avê bikin jî wê aveke wilo ji wan re were kelmuhlî weke risasê helandî ku yeşû li wucûha rûyê wa bişewtênê. Bi'se şerabu ve saat murtefeqa. Selam aleyküm Xalê Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyratî. Xudê ji te razî be te min nas kir. No, min te nas nekirî, tu kî? Te dî wê roj ez ketime canlê aynê min got Xalê Seyda heqo el te digerim ez dikim nake tu îstekam qebûl nakî. Ha min min ji bîr kir, nayê bîra min. Nayê bîra min. Ser çavar hatî, ahlen ve sehlen. Xalê Seyda fitrê rojiyê çend roj e? Çiqas e? Rojî derbas bû ma hêta fitrê xwe nedaya. Îmkan tune bû. Çima îmkanata pakêta çixarê heya? Tu her roj tu pakêtek çixare dişewitênê. Çima perê çixarê heye? Tu bişewitênê pakêta çixarê bi 10 milyona ya. Te her roj 10 milyon pere dişewitênê lê çima heqê fitra nîne? Xalê Seyda wê hingê durum tune bû vêga elhamdulillah çêbû. Durum tune bû te çivan heqê 25 milyona. Ê te wan roja te çixare nedibe xwar. Qey wan roja te çixare nedibe xwar. Na na. Ê Rojîtî bû Xalê Seyda. Rojîtî bû. Na na êdî piştî fitarê te te piştî fitarê te çixare nedibe xwar. Ya me vedxar mesela mehê me du pakêta dikişan ma ştekê nê me çi nava bikişîn. Tamam heqê heqê her du pakêta têra fitrê te hebû. Dengê te çû Xalê Xalê Seyda dengê te çû. Te dabana fitrê xwe. Xalê Seyda dengê te ne Xalê Seyda. Ne deng nayê te naxwe bi xatirê te. E kam got te soriyam cevap nedam Xalê Seyda. Miştere got min cevap da te fêm nekir. Dengê te nayê Xwedê wekîl be. Dengê te nayê Xalê Seyda. Dengê te nayê deng nayê ka bi xatirê te naxwe. Tamam ser çavêm ser serêm xalê Seyda. Tamam. Ez ji vir Fitra ker fitra fitra 25 milyon ne kêmtir wî çi qat zêdetir bide ewa hê te nedabê Tamam xalê Seyda. Yani tu pê gunehkar bûyî lê tewbe bike wê Xwedê te efû bike û bide deynê xwe bide wê wê fitrê xwe derxe û careke dî çixarê nevexwe. Derd û Çixarê kulê me jî xalê venexwe. Seyda. Ma çixare derd û kura çê Na ez gava dikişînim ez safî xweşbîra nakî. Ez gava dikişînim ez xweşbîra dikim xalê Seyda. Na Xwedê mijûl bike. Dahê de xatirê Ez ji bo te. xatirê te vê hefteyê dev jê berdim ji bo xatirê te. Ya ne ji bo xatirê min. Tişta pîs û zerar bê min ji bo Ka em çawa bike xalê Seyda li cihê îşê me 20 heb însan hene tev jî dikişînin. Xwedê mo Ez jî bigihîşt ez jî gihîştme wan ez jî xerab bûm. Weke wan neke. Tamam xalê Seyda. Ez Ya tê me haydi destê te xatirê ji virê heya ker boran. Ser çavê ser serên xalê Seyda. Ne ji razî bê. Bence gelî temaşevanan. Cixara zerara heram e. Tiştê ku zerarê bidê bedena însanî heram e, guneh e. Ev yek. Tiştê ku zerarê bidê pera heram e. A niha ez 20 milyon ji berîka xwe derxim 20 milyon. He tênim. Ma ne guneh e. Hûn ê bêya bêaqil e perê xwe dişewitênin. Êvayên wî jî bi çixarê perê xwe dişewitênin. Erê. Fêmbû. Mezen Rabbê alemê dibe ya Muhammed heqî ji cem Rabbê we ya. Ê ku bixwazê bila îmanê bêne ê ku bixwazê jî bila bê kafir. Tamam me wî serbest kiriye. Ew dixwazê wê îmanê bêne dixwazê wê bê kafir. Lê belê gava bû kafir dibê zalim em ji wan zaliman re me agirek hazir kiriye agirê cehennemê. Fêmbû. Û wextê ku daxwaziya avê bikin jî wê aveke kelandî weke risasê helandî wê bi ser wa de were ku rûyê wa bişewtênê. Çi şerabeke pîs a û çi hevalekî pîs a. Lê innellezîne amenû lê ew muheqeq wanê ku îman anîna we emîlûssalîhatî û emelê salih kiribin Inna la nuzî'u ecre men ehsene emela Ê ku emelê xweşik kiribê em emelê wî, ucreta wî em beredayî em naşewtênin. Ha ulaîke vanê wilo lehum cennatu ednin baxçeyê ku hatine amadekirin û tecrî min tehtihimul enhar di binê wan re çem û robar diherikin û yuhellewne fîha min esawîre min zeheb û bazinê zêr di destê wan de ne. Roja qiyametê di cennetê de bazinê zêr pê têne xemlandin û cilê keskê hevrîşim, hevrîşimê stûr û hevrîşimê tenik û muttekîîne alel araikî û a li ser Textê xwe jî paldayîna a li ser texta jî a paldayîna. Evana çi sewabeke xweş a û evana çi hevaline qenc in. Mezina xwe xwe Teala got vaye me heqî ji we re şandiya, hûn dixwazin îmanê bênin, hûn dixwazin kafir bibin. Ê ku kafir bibe me agirê cehnemê jê re hazir kiriya û yê ku îmanê bênê, Me jê re bax û baxçe û cenet jê re hazir kirina. Lê jî bi keyfa xwe ye. Weke ana tê bikeve sinavekê de sinav. Te dît ya rast jî heye û ya xelet jî heye. Tu dixwazî ê rast îşaret bika, tu dixwazî ê xelet îşaret bika. Lê tu kîjan îşaret bikî hingî tê netîca xwe tê bistênî. Fêmû? Mesela ayeteke dinê. Rabbê Alemê di sûretê Texabûn ayeta duduwa de dibê çi? Sûretê Texabûn ayeta duduwa. Dibê Huwellezî xeleqekum. Wî Allahî hûn çêk kirina. Aha. Femînkum kafîr we mînkum mu'mîn. Hin ji we kafir in, hin ji we mu'min in. Yanî sê sinif nînin. Însanê dinyayê Du sinif in, du sinif. Hin ji we kafir in, hinek ji we mu'min in, mu'min. Yanî ehlê îman û baweriyê. Yanî sê sinif însan di dinyayê de nînin. Ya wê misliman bin, ehlê îmanê bin, ya wê kafir bin. Yê ku îmanê bi Allah Teala û pêxemberê wî û bi kîtaba wî bi roja qiyametê îman û baweriyê bênê, ew mu'min e. Yê ku Allah Teala û kîtaba wî, pêxemberê wî û roja qiyametê qebûl neke. Helalê wî helal qebûl neke, heramê wî heram qebûl neke, ew kafir e. Kafir. Fêm bû gelê temaşevanan. Di dinyayê de du sinif însan hene. Yan misilman yan kafir. Yan ehlê îmanê ne yan kafir in. Fêm bû. Belê gelê temaşevanan li ser çavara te navê hevalê ku ji me re diyarî şiyandin dê mala we ava. Erê bi xêra xwe parve bikin. Dibê zêrê ez xeyîdî ma, pîrek dibêje dibê ez xeyîdî ma û zêrê min ê di ber mehrê de nadine min. Ma çawa ye? Yaw mesele dibê ku baş werê pirsîn. Tu derdê xwe bêrê ew derdê xwe bêjê, tu derdê xwe bêjê mesele çi ye, çima tu xeyîdî ya, li ser çi ya? Yanî dibê ku ev mesele werê safîkirin yanî bê tehlîl mû nikarê bê sual mû nikarê qerarekî bidê. Erê, gelê temaşevanan. Mesela Belê gelî temaşevanan. Rabbê alemê Di ayeteke din ê Sûretê Mumînûn destpêka wê de çend ayet hene behsa wesf û nîşanên bawermenda dike. Divê ku bawermende çawa bin? Rabbê alemê dibê qed eflehel mumînûn. Muheqeq bawermend a di kar û qezencê de ne. Yê ku îman anîbe di kar û qezencê de ye. Yê ku. Û qezencê dina, Ellezîne hum fî salatîhim xaşîûn, ew ê ku dilmêja xwe de bitirsin, ev yek. Wellezîne hum anil lexwî mu'rîzûn, ew ê ku xwe ji tiştê pûç û keleva jî dizîvirênin, berê xwe jê dizîvirênin. Û ew ê wellezîne hum li zekatî faîlûn, ew ê ku zekata xwe didin. Wellezîne hum li furûcîhim hafîzûn, ew ê ku namûsa xwe diparêzin, yanî têkilî zinayê nabin, xwe ji zinayê dûr bikin. Dawa xwe yanî azayê xwe yê cinsî ji zinayê muhafaza dikin. Îlla ala ezwacihim, îlla ji xeynî jin û mêr helaliyê hevdû bin yan jî cariyê wa bin, ti lome li wan nayê kirin. Kesê ku ji xeyrî helaliya xwe û ji xeyrî cariya ku Xwedê Teala helal kiriya herê têkiliya cinsî bi hineke dî re bike, feulaike humul adun wana ji heddê xwe derbas kiriya û ewanê ku emanetê xwe. Xwe û soza xwe guh lê dikin, emanetê xwe muhafaza dikin û soza ku dane çi soza ku ji Xwedê re dabin û çi soza ku ji însanan re dabin wê sozê têne cih. Herê hevalek dibêje ez zimanê kurdî nêzî hînî mirova dikim baş e. Tu ziman her zimanek ayetek ji ayeta Xwedê ye. Ya her guneh xwe Teala efû dike. Însanekî zina jî kiribê, eraq jî vexwaribê, qumarê jî lîstibê, çi guneh jî kiribê, kuştin jî kiribê, dizî jî kiribê, Ya kufrî jî kiribin, bûbê kafir jî gava tobe bikê kelîma şehadetê bênê, Xwe Teala gunehê wî efû dikê. Aha, aha. Ya mesela ana bê sûc û sebeb Pîrekek zilamê wê ti zulm û neheqiyê lê neke û rabê bixeyîdê û dawa berdana xwe bike, ew zêr ji pîrekê re nakevin. Lê wexta ku zilam wê berdê û ti sûcê pîrekê nebin, zilam wê berdê ew zêr hemû jinikê re dikevin. Ew zêrê ku mehra wê ser birîna. Erê. Mesela dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam hinek wesfê Mislimanan dibêje. Bawermend divê ku çawa bê? Divê bawer kesî nake. Lanetê li kesî nabarênê û tişta fahş û çepal nabêje û erê mesela tiştê fahş û çepal û pîs Nabêje. Bawermend bê ku nebêje. Ê de ka di va TikToka de mêzên zilam, pîre, kurik, keçik. Tiştê fehş û çepal û pîs ji hev re dibêje. Dengê te nayê, deng nayê. Deng nayê. Deng nayê. Bigire dîsa veka, bigire dîsa veka, dengê te nayê. Tişta fehş û çepal û pîs û tiştî kelevajî pûç û beredayî nebêjê. Fêm bû. E de ka mêzena di va TikToka da ava nê fenomenê TikTokê hena û ji xeynî vanê fenomen jî Vanê meşhûr. Fenomen mane yanî meşhûr, navdar. Bi milyona taqîpçiyê wan hene û her cara ku canlı yayınê divekin belkî 20,000 însan li wan temaşe dike, 5,000, 1,000, 2,000, 3,000 însan li wan temaşe dikin û. Bêedebî, eşkere eşkere ji hev re dibêjin û reklama zinayê dikin, reklama çîplaxiliqê dikin. Erê, kes ji van re tiştekî nabêje. Belê. Avanê Yaqûb kamê mêzên vê ma tu çi dibêjî? Avanê Yaqûb amê pişte te bişopê nika çi di weşana te de heya? Eger tişta qenc û baş hebê qenca emê te. Benim. Dîsa Rabbê alemê dibê innemel mu'minune ihwetun. Ancak bawermend birayê hev in. Naxwe fe aslihu beyne axeweykum wextê ku birayê we pev çûn sulhê di navbera wan de bikin û teqwaya Xwedê bikin muheqeq wê rehma Xwedê li we werê kirin. Wê Xwedê rehmê li we bikê. Naxwe gava bawermend pev ketin du bawermend eger di du qebîle, di du bavik, du eşîre, du millet pev çûn dibê ku evan bawermendê dî werin wa lev bênin sulhê navbera wan de bikin. Bawermend tenê birayê hev in. Ji xeynî bawermenda Ev êdî ne bira ne. Çênabe yekî bawermend ji yekî kafir re bêje bê bira. Çênabe. Fêm bû? Erê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heçî bawermend in. Ew rehm û şefqeta wa ye li ser hev, ew hejêkirina wa ye bi pev re, ewa gol û meyla wa bi ser de hevdû ve heye, weke mesela cesedekî ya ku deverek jê bêşê hemû deverê pê re têşin. Ew jî bêxew dimênin û hemû dever dikeve tayê de. Fêmû. Ana xwe divê ku Misliman wilo bin. Mezine suretê wala suretê nizam yê ku dirê ez dîsa Rabbê alemê çi dibêje. Suretê Alî İmran ayeta not û yekê. Dibê innellezîne keferû muheqeq wanê ku kafir bûne wa matû wem kuffar û li ser kufra xwe jî miribin Yanî kafir in û li ser kafirtiya xwe jî miribin. Felen yuqbele min ehadihim mil'ul arzî zeheben. Bi qasî tijîkirina erdê zêr ji wan nayê qebûlkirin. Yanî got bê em ê roja qiyametê fidayî, fidye bidin, bi qasî tijîkirina erd û asîmana em ê zêra bidin, deqene em xwe ji vî agirî xilas bikin, ji wan qebûl nabe. Welew ifteda bîhî, welew fidye jî bidê, ji wan re ezabekî bi êş heye û ti alîkarvanê wan nîne. Tamam. Bede hinek insan hene suretê Beqere ayeta 80 da dibê we mîne nasî men yequlu amenna billahi hinek insan hene bi devê xwe dibê me îman aniya lê me îman bi Allah Teala bi roja qiyametê aniya lê xwe Teala dibê we ma hum bîmumînîn dibê ev ne bawermend in wa îman neaniya her çiqas devê xwe bêjin jî ew ne bawermend in. Gelî te hevala el pirsê we dimêzênim. Ya mêzêna ev xweha me ya ku behsa zêrê xwe dike ana heta ku em meseleyê baş fêm nekin em nikarin derheqê we de xeber bidin. Ya zilamekî ku bê sûc û sebeb jina xwe berdê jinikê berdê ew zêr hemû yê yê jinikê ne û xilas ew zêr jinê re dikevin. Ne mêrê wê karê jê bistenê ne xezûrê wê karê jê bistenê ne dinya alem kes nikarê jê bistênê. Gava jê bistênê haram e, guneh e yanî. Yanî ew jinik saetekê jî li cem mêrê xwe mabê, saetek tenê jî. Û jina xwe berdê ew zêr hemû jinikê re dikevin. Fêmû? Ya mo sa xwedî bike ne ne guneha yanî bila sayê te hebin. El pirsê we dibêjin gelê temaşevana. Dîsa Rabbê alemê bang li pêxemberê xwe li Resûlê xwe dike dibe ya Muhammed ya eyyuhel Resûl hey Resûlê min î Muhammed la yehzunke ellezîne yusari'une fil kufrî Avanê ku di kufrê de dilezênin bila te xemgîn û mehzûn nekê ku kîn in ew ê ku bi devê xwe dibêjin me îman aniya Lê belê qelbê wan îman neaniya. Yanî hinek kafir hene munafiqtiyê dikin. Bi devê xwe dibêjin misliman in me îman aniya lê qelbê wan îman neaniya. Ya Muhammed ev kufra vana bila te mehzûn û xemgîn. Silav û rêz ji te re. Ser çavan hatiye ehlen we sehlen yanî ya bi rastî ya qenc û heq gotbêj. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ser çavê te sabe tu here bê tu çawan î baş î? Baş im canê we sabe hûn çawan in? Spas dikim ser başiyê bî Xwedê ji te razî be. Menê. Tu ji ku derê xalo? Tu ji ku derê? Ez ji Agiriyê me bajarokê Panosê me. Weşana te dicemile. Hele gel götür. Ez ji Mêrdînê Min got weşana te dicemide. Me Mêrdîn dicemide rast e. Me zeîf e. Bi Xwedê ez tiştekî te sewrax nabim, fehm nakim, weşan dicemide. Ha. Çêbû înternet hat. Dîsa dicemide. Erhan, keke Erhan, xêr hatî. Telefona me sincirê. Mamo awa çawa Telefon sincirê me. Yani hindik tişta de ferqa wa jev heye. Ev ferqê wa jî ne wa ne wa ji ber xwe ve çêkiriye. Yani Quran û hedîsê ew rê vekirine. Yani Quran û hedîsê ew rê vekirine. Ne gelê temaşevana înterneta me zeîf e. Înternet qut dibe û telefona me jî sincir ya. Ez bawerim ji bo wê bê. Telefon sincirê. Erê. Gelê temaşevana Ev hevalê hat bêjê dibê biskilêtê min nîne. Ê hevalê me hemû hat bê biskilêtê me hene.